Dengbêj Tahiro navê wî yê Fermî Tahîr Karahan e. Di dawiya sala 1920 da li bajarê Xwê ku li bakurê Rojavayê Îranê ye ji dayîk bû. Malbata wî ji Eşîra Celaliyan e. Piştî serhildana Çiyayê Araratê ji Îranê koçê Tirkiyeyê kirin. Pêşî çûne navçeya tutaxa Agiriyê. Piştre jî çûne navçeya Milazgirta Mûşê cî bû. Herçi qas tomarê Fermî da sala ji dayîkbûna wê wekî 1935 nîşan dike jî, gorê belgeyên nasnameya ku wî piştê koçberiyê bi dest xistiye, ev dîrok bi îtimalek mezin şaş e. Tahiro zarokatiya xwe li gundê Qerexiya Milazgirtê derbas dike. Di ciwaniya xwe da koçê navçeya Bazîdê a Agiriyê dibe. Li dîwana da li civînên gundan da dest bi kilamên dengbêjiyê dike. Ji aliyê gelê herêmê tên askirin. Qismek ji malbata wî hîn jî li Îranê dijin. Navê Dengbêj Tahiro di nav civakên Kurdan da li seranserê sînor belav dibe. Rêwîtiya koçberiya Tahiro wekî çîrokekî tîpîk a herêma sînor e. Ji Îranê heta xeta Agiriyê, Mûşê û dûra jî heta Bazîdê dirêj dibe. Eleqa Tahiro bi dengbêjiyê ra di temenê ciwaniyê da dest pê dike. Li gorî gotinbêjan, şevekî ku ew taze 15 an jî 16 salî ye, di xewna xwe da xwe wekî dengbêjekî Kurd dibîne. Roja din bi piştgiriya malbata xwe û gundiyên xwe dest bi dengbêjiyê dike. Tahiro dengbêjiya xwe pêş dixe û beşdarê civînan dibe. Li wan gundê dev û doran dikeve nava civînan û dibe beşek ji çanda devkî ya kevneşopiya Kurd. Di nav çavkaniyên kilamên xwe da dengbêjê navdar û efsane Evdalê Zênikê ciyekî taybet digire. Tahiro mezin dibe û wekî nîşaneke rêzgirtinê kilamek bi navê Evdalê Zênikê di repertuara xwe zêde dike. Di sala 1970 da ew li dora Bazîdê û derdora wî digere. Meriv dikare bêje ku li her gundekî kilam gotiye. Di sala 1973 da dema ku li gundekî Bazîdê wekî mêvan dimîne, dibe evîndara keçekî ciwan bi navê Helîme û pêra zewac dike. Dengbêj Tahiro li Bazîdê û devdora Bazîdê gund bi gund digere, hunera xwe pêşkêş dike. Repertuara Dengbêj Tahiro gelekî berfireh û balkêş e. Strana wî ya herî navdar Perîxana Mihê ye. Çîrokeke destanî ye ku evîna ne gengaz û pevçûyînên malbatî vedigere. Berhemên wekî Xezal Xezal, Lêdayê, Lolawo û Lêlê yadê Rebenê di bîra gelê herêmê da şopên kûr hiştiye. Kilamên Tahiro mijarên evîn, veqetandin û hesretî ye. Her wiha trajediyên dîrokî û koçberiyê ye. Koçberiya bi dara zorê û zordariyê. Piştî serhildana Agiriyê mijarên dubare yên di berhemên wî de ne, di hunera xwe da amûr bi kar neaniye. Bi hêza dengê xwe guhdarvana matmayî kiriye. Çîrokên xwe bi zimanekî zindî digot. Diyalogên gelek karakteran texlît dikir. Bi xemlên qirika wî yên bi navê ferahkendî, rîtim û hest li stranên xwe zêde dikir.
Mesela yeterli gelin şekli lazım. Bana kadar ne aramazsa ne evet ben Guhdarvan dengê wî wekî hêzekî ku bi êşa xemgîniyê dest pê dike û di dawiyê re wekî birûskê tê wesfandin. Dengekî wî kûr hebû, melodiyekî bêhempa. Bi çûyîna wî re dengê me carek din xêzan bû. Di sala 1970 û 1980 de bi sedan stranê wî li ser qasetan hatin tomarkirin. Ew qaset li Herêma Serhedê dest bi dest belav bû. Tê gotin ku Tahiro nîskê sed qaset tomar kiriye. Qasetên wî pir caran li odê civînên gundan û qehwehaneyan dihatin nêxistin û guhdarkirin. Dengbêj Tahiro, wekî dengbêjên navdar mîna dengbêj Şakiro, dengbêj Resso, dengbêj Huseyno, dengbêj Zahiro bû arşîvek zindî ya wêjeya devkî a Kurdî da. Nav û dengê Tahiro herî zêde li Herêma Serhedê ango li derdora Agirî, Îdir û Bazidê belav bû. Di sala 1970 û 1980 da tê gotin ku ew ê were gundekî xek di civiyan meclîsek dihat darxistin û bi saetan li stranên wî guhdar dikirin. Navê Tahiro heta di nav zarokan de jî belav bû û ew wekî apê Tahiro dihat naskirin. Bi saya kokên xwe ku şaxekî wî hîn jî li Îranê ye, ew li bajarên Sînor yên wekî Xoy û Makuyê dihat naskirin. Radyoyên Kurdî li Kurdistana Îranê wî wekî radyoya Herêma Serhedê bihesibandin û berhemên wî pêşkêş dikirin. Her çi qas Tahiro qet li radyoyê xuya nebû jî bi rêya qasetên xwe wî nav û dengek ku Sînor derbas dikir bi dest xist. Ji ber vê bandora berfireh di sala 1990 da ji ber pevçûnên li Rojhilatê wî gundê Qeraxliyê Milazgirê terk kir û li navçeyê de cih bû. Heta destpêka sala 2000 dengbêj Tahiro li gundan digeriya û hunera xwe pêşkêş dikir. Sala 2014 da Tahiro felç derbas kir û 4 salan li ser nivîna ma. Di 22 Tirmehê sala 2018 da koça xwe ya dawî kir. Di dawiya salên 2000 da qasetên Tahiro hatin dijîtalîzekirin û arşîvkirin. Berhemên wî yên wekî Evdalê Zeynîkê, Lo Mîro, Gulnazê li ser platformên dijîtal gihîştin temaşevanên berfireh. Bi dehan vîdyoyên performansî yên ku li ser YouTubeê hatine parvekirin, bi hezaran temaşekirin. Mamosteyê dibistanê bi navê İlhan Xoce û hevalê wî Kekê İbrahîm Xoce bi xizmeteke bêhempa mîrata dengbêj Tahiro xwedî derdikevin û diparêzin. Kilamên dengbêj Tahiro tomar dikin û arşîv dikin. Gelek kilamên wî bi kurê dengbêj Zahiro re parvekirine û di arşîva wî de cî danê. Hunermendên ciwan mîna dengbêj Yawûz درک مرا شوتیدو سسیه سبیو محمد مرسی دلوالا کو چاویت رشو بلکا خلقیت شرینا سنگ بریت تجمرا برفهم بوزم جمدایم اراورا دنس قبل قلنا دام نشانه تدایت کسیران به نشانه Muxtar کسی Yusuf, ندایم Aydin û gelekî din ku mîrata Tahiro didomînin şêwaza mamosteyên xwe diparêzin û digihînin nifşên nû. Mîrata Tahiro wekî dengbêjekî rêzdar hem di nav gel de û
û hem jî di nav derdorên akademîk de ew ê wekî yek ji kesayetên herî girîng ên dîroka çandî ya Kurd da wê bimîne. Dengbêj Tahiro, ger çi qas bi me re nebe jî, wê dengê wî heta dunya ave be bi me re bimîne. Xudaya alemê cihê wî bihişta baqî bike.